Ji bo çapemeniya azad, gelê Kurd, derdorên demokrat û raya giştî. Weke tê weke tevayê raya giştî, gelê Kurd, derdorên demokrat û çapemeniya azad dizane gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî di dîroka xwe penaberiyê de pir caran li rastî êrişên bi rêbazên qirêj yên cor be cor hatiye. Bi taybet di van salên dawî de li dijî wargeha me pir pir caran êrişên hewayî pêk hatine. Di van êrişên dervey ehlaqê, dervey mirovahî de gelek hemwelatiyên me jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekê êrişên DAIŞ'ê, li aliyekê êrişên hewayî yên Tirkiyê û li aliyê din jî dorpêçên li ser gelê me ji hêla PDK'ê ve ev du sala tê meşandin. Tev li pêş tev li pêş çavên hêzên tev li pêş çavê hêzên di ber jiyana me de berpirsyar û soza parastina jiyana me dayîn ev pêk tê. Duho ango şeşê Hezîranê dubare ji sedema xemsarî, bêberpirsyarî, bêwijdanî û bêdengiya layenên berpirsyar yên weke hikûmeta Êraqê, Neteweyên Yekbûyî, Wezareta Koç û Koçberan, sazî û dezgehên mafê mirovan, partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê û Êraqê êrişekî li ser gelê me li ser gelê me dewleta faşîst ya Tirkiye bi hevkariya PDK'ê li navenda wargehê pêk anî. Ev êriş li nava wargehê, li saha futbolê ya dikeve nava dibistan û parka giştî di demjimêrên duyê piştî nîvro de pêk hat. Her çiqas ji sedema germahî germahiya havînê û bêhndana salê ya xwendekaran tu ziyanên giyanî çênebûbûn jî lê armanc herdevgirtina herêmekî bi vî rengî girîng e. Di nava gelê me de tirs û xof dayîna çêkirin, gel bê îrade û bêbawerîkirin û belavkirina wargehê bû. Weke gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî ji sedema gef û gef û hedevnîşankirina Serçete Erdogan em li benda êrişên bi vî rengî bûn. Di dema êrişên di dema êrişên beriya niha pêk hatîn de bi nivîskî, bi devokî, bi rû bi rû, bi şêweyên cuda me derbarê xeterî û metirsiya li ser xwe tevayî hêzên di ber ewlehiya me de berpirsyar agahdar kiribûn û wan ji soz dabû ku wê wê guh bidin dengê me û wê hewl bidin pêşiya van êrişên hovane bigirin. Lê mixabin êrişa duh nîşaneya herî vekirî ya bêxemî, bêberpirsyarî û bêwijdaniya van hêzên berpirsyar û êdî û êdî dem hatiye em bêjîn bêdengiya we tê wateya hevkarî û şîrikahiya dewleta faşîst ya Tirk. Gelo dewleta faşîst çawa dikare sinûrê dewletekê dewletekê din bi sedan kîlometre derbas bike û bê li wargehek ya penaberan ku di bin sîwaneya Neteweyên Yekbûyî de jiyana xwe didomîne û berpirsyariya hikûmeta navendî ya Iraqê jî li ser heye bombebaran bike. Weke gelê Mexmûrê, zarok û jin, kal û pîrên Mexmûrê em êdî ji we daxuyaniyên şermezarkirinê naxwazîn. Em ji we bang em ji we bangawaziyan naxwazîn. Em ji we di emel de, di jiyanê de avêtina gavan dixwazîn. Pêşîlêgirtinên fîzîkî ya êrişan dixwazîn. Her çiqasî êdî baweriya me li beramberî edelata we, beramberî mafperweriya we, zagonên we yên parastina mafên penaberan lawaz bûbe jî lê weke daxwaziyê dîsa em heman bangawaziyê li we dikîn ku hûn bi berpirsyariyên xwe rabin û beramberiyê me erkên xwe yên demê bi cih bînîn. Weke tê zanîn di sala 2014 de di dema êrişa DAIŞ'ê de em bûn hedef. Di alê di aliyê ziyanî, canî û madî de me gelek windahî dan. Her wiha di sala 2015 û destpêka sala 2020 de dîsa di êrişa DAIŞ'ê ya li ser me pêk hatî de sê hemwelatiyên me şehîd bûn û hêjmarekî hemwelatî jî birîndar bûn. Ji sala 2018 heye îro ango 2021 her sal li wargeha me du sê car ji hêla dewletê ya dewleta faşîst ya Tirk ve êrişên hewayî yên pir berfireh pêk tên. Li rexa van êrişan du sal e ji hêla PDK'ê ve rêgirî û dorpêç li ser wargeha me heye û ji sedema vê dorpêçê hêjmarek hêjmarek zarokên çavê xwe li cîhanê nevekirîn û hêjmarek hemwelatiyên nexweşiyên kronîk di seytereya PDK'ê de jiyana xwe ji dest dan. Ev pêkanîn û kiryarên derveyî mirovahî û derveyî zagonên netewî û navnetewî tev weke belge di destê me de ne. Me berê radestê hemû cihên peywendîdar kirine. Bi boneya êrişa dawî ya li ser me, em ê dîsa van belgeyan tev radestî tevayî cihên eleqedar û berpirsyar bikîn. Weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, serî de em dikarîn bêjîn ev nêzîkatî, ev helwest, ev bêberpirsyartî hem netewî hem jî navnetewî cihê şerm û rûreşiyê ye. Em daxwaz ji Iraqê dikîn neyên neyên leystoka dewletên faşîst ya Tirk û li gorî hedefnîşakirina wan nêzîkatî li me nekin. Di van demên dawî de me li derdora Kerkûk hem derdora bajarê Mûsilê di çarçoveya daxwaz û planên Tirkiyeyê de li beramberî gelê me, nexweş û karkerên me rêgiriyek heye. Astengî tên lidarxistin. Ev demek dirêj e li pêş çavê hêzên Iraqê firokeyên keşfeyên dewleta faşîst ya Tirk li ser wargeha me difirin. Li aliyê din rojane Erdogan û hevalbendên xwe gefa pêkanîna êrişan li me dixwin. Em hêvî û daxwaz dikîn dewleta Iraqê li gorî polîtîkaya Tirkiye nêzî me nebe û nebe hevkarê dewleta faşîst ya Tirk. Weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em em daxuyaniya nûnera Amarîkaya Neteweyên Yekbûyî derbarê gelê Mexmûrê de dayî girîng dibînîn. Lê daxuyanî tenê têrê nake. Divê Neteweyên Yekbûyî berpirsyariya xwe beramberî wargeha me demek ji ya din zûtir pêk bîne. Her wiha em bangawazî li Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê dikîn li li penaberên di bin di bin serpereştî û ewlehiya wan de ne xwedî derbikevin û erk û berpirsyartiya xwe yên mirovî pêk bînin. Gelê Kurd yê birûmet, çapemeniya azad û raya giştî, Mexmûr jî di nav de, îro li seranserî Kurdistanê plan û bernameyên pir xeter û qirêj li holê ne û li ser gelê me û gelê azadîxwaz metirsiya metirsiya qirkirinê heye. Divê gelê me, dostên Kurd û derdorên demokrat vê metirsî û xeteriya heyî bibînin û li gorî demê erk û berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Neteweyên Yekbûyî û dewleta Iraqê li pêş çavê we dewleta Tirkiye jiyana gelan têk dide, aramiya herêmê xirab dike û rojane dibe sedema mirina gelek kesan û talankirina xwezayê. Pêwîst e demildest ji van ji van pêkanînên Tirkiyeyê re bê gotin êdî bes e û divê sinûrekî ji bo êriş û planên wan yên qirêj were danîn. Weke gelê Mexmûrê em ji vir bi îrade û baweriyekî xurt bi şêweyekî vekirî û zelal eşkere dikîn. Wê tekoşîna me ji bo jiyanekî birûmet berdewam bike. Wê tu caran ev êriş me ji doza me, ji daxwazên me, ji rêbertî, şehîdan û şervanê me nede dûrxistin û heya jiyanekî azad em ê li ber xwe bidîn. Her wiha em ê tu caran serîtewandinê, teslîmkariyê, çokdanînê nepejirînin. Divê ev helwesta me hem ji hêla gelê Kurd û dostên Kurd ve hem jî ji aliya ji hêla dijminên mirovahiya pêşverû û hevalbendên wan ve baş were zanîn. Bijî Serok Apo, bimre îxanet, bijî berxwedana Mexmûrê, gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Bimre îxanet, bimre îxanet, bimre îxanet.